بۆ زارۆک وش بۆ مەسەلا کاری ئینسانی ئەف کۆنسێرتێکی تایبەت بوو ji bo zarokê biçûk ew ê got nexweşiya seretan bû haketina. Em gelkî pêtêşin, taybetî ez gelkî pêtêşin. Ez hêvîdarim em karibin ji bo va zaroka kêfekê bixine dilê we da berî alîkarî jî. Ez hêvîdarim hemû millet bejdar bibe û moralekî xweş em bidine va zaroka lênû zarok pêşeroja jiyana me ye, pêşeroja jiyana milleta ye. Ez hêvîdarim ez karibim tiştekî ji ware bikim di vê konsertê de. ئەو ئاریکاری لێنۆ کوردستان جی di nav vê klûpa dunyayê de ya Scripps yanî ferq nîne Kurd e, Türk e, Arab e, Îraniye ev ferq nîne. Hemû ji bo hemû zarokê milletê dunyayê. Ev jî gelekî kêfa min tê. Ez hêvîdarim em tiştekî ji ware bikin, ez hêvîdarim îro jî ev konsêrt ji bo va zaroka